Encumena Nîştîmaniya Kurdî destpêka damezrandina xwe de nûnertiya beşek mezin ji miletê Kurd dikir di Kurdistana Sûrî de û bi hezaran milet daketin taxa di bin durişma Encumena Nîştîmaniya Kurdî nûnertiya me dike. Encumena Kurdî xwedî beşek sereke ji şoreşa Sûrî, opozizyona wê û dema berê şoreşê kete çekdariyê û dengê çekê li Kurdistana Sûrî jî bilind bû, hino hino berik ji bin lingê Encumena Kurdî hate kişandin û rola wê qels ma. Gor dîtina endamê Encumena Xocehî li Dêrikê ev vedigere gelek sedema. Bi raya min du tiştê sereke, yek jê egerekî ji derveyî meclisê heye wekî Meclis Encûmenê Nîştimanî Kurd xwe hesab kir ji layênê ser şoreşa Sûrî. Şoreşa Sûrî tevde ber bi alîkî ve veçû. Tecribekî nû bû em wekû Kurd, wekû partî, wekû heta kesekî serbixwe jî em ne elimîne hevdû qebûl kin weke şirîk, şirîkê rasteqîne me nikarîbû bi hevdû re Fitra zêdeyî sê sala le me nikarî hevdû qebûl bikin. Endamê Komîta Navendî di Partiya Wekhevî de, nûnerê wê di Encûmena Xocihî de li Dêrikê dibêje, ev tişt hevrikîkî derûnî peyda dike û gerek her partîkî li xwe vegere. Ez jî wek hevalê Partiya Wekhevî ez jî dibêjim îro karê Encûmena Niştîmanî gelek lawaz e û em bawer in ku rojên tên Ev her hevalek ji me, her partîk ji me jî lêvegerînekî ji siyasatê xwe re çêbike û em karibin mejîkek nûtir û programek nûtir ji Encumena Niştîmanî re deynin, Encumena Niştîmanî em rihekî nû berdin ser û em karibin Encumena Niştîmanî ektîf bikin dewra wê na. Nûnerê Partiya Yekîtî dibêje rast e bandora dengê çekê heye lê ew jî nabe astengekî mezin. Û em di vê qonaxê de bi rengekî ji rengan ne serkeftî bûn. Her partîkî xizmeta bercewendiyê xwe dikir. Lewazbûna vî meclisî ez bêhtir bi îdafê li zirûfnê meselen eqlîmî hene û duwelî hene û xeyrî wa zirûfnê dî jî hene nehiştine ev meclis pêş bikeve. Bi rengekî zelal ji miletê xwe re bidin xuyakirin em îro heta îro Rengekî ji renga em siyaseta xwe de feşilîn wekû meclis. Esbabê mewcûd in. Heger me bivê întilaqek nû çêkin, em dest pê bikin û cardiyên vê baweriyê û vê sêqetê neqeba xwe û miletê xwe de vegerînin, gavnê baş biavêjin, divê em lêvegerîbûnekî ji xwe re çêbikin. Em xwe vegerin ka çi kêmayiyê me hene. Lê hevwelatiyên Kurdistana Sûrî dibêjin, encûmen bi karê xwe dirabe lê gelek kelem dikevin pêşiya wê de û baweriya wa bi rastiya rêbazê jî heye. Xwedê karê mesbûatanî bi rast karê xwe dike. Yanî karê xwe berdewam dike. Yanî tişta jê xwe sê waqe dike. Zêde wilo kelem hene pêş. Ev kelemê hene li herê serî. Em ji vê xetê nayêne xwar. Ev neheca rastî ev a. Yanî bîr û baweriyê me vê neheca tê. Gelo dibe çek serkêşiya siyasetê bike û eger hêrz û heyecan serdestê mejî û aqil be, çarenûsê mirov û milet yê çi be? Û yan Encûmena Kurdî yê karibe di kongirê xwe yê sêyem de xwe nû bike û rola xwe vegerîne? Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark TV.